Xwebûn çû, azadiya welat hat. Rojnameya heftane Xwebûn bi sernavê Rêwîtî dê bi azadiya welat bidome hejmara xwe ya 316 derxist. Xwebûn piştê vî hefteyê êdî dê wekî Azadiya Welat derkeve. Xwebûn li Bakur tekane rojnameya heftane ya bi kurdî ye. Niha ketiye sala xwe ya şeşan û ala xwe dewrî Azadiya Welat dike. Di vê hejmarê de li gel gelek nivîsan, nivîsek li ser rojnameger Husên Aykol ku çend roj berê miribû nivîsek belav kirine. Her wiha Xecê Şen li gel Alî Haydar El Yakut li ser sosyalîzmê hevpeyvînek kiriye. Cahit Kirkazak, Zinar Ronî, Medenî Ferho, Felemez Ulug, Ahmet Aktaş, Serdil Aktax, Cemîle Turhalli, Hogir Berber û Veysî Varli bi nivîsên xwe di vê hejmarê de cih girtine.